Ditin û ez ê we bibim pêşaneya wan wê carê jî sûka Mîdyatê dibe ser ekranê me. Bi şahî û lîstikê dest pê kir pêşaneya zarokên taybet. Wan li sûka Mîdyatê nîşan da berhemên xwe yên hunerî. Sergiya me gelek xweş e. Resma me gelek sergiya me xweş e. Min vê resmê çêkir. Navê min ser wê dê astikê. Ev sergiya me xweş e. Midyadê ji bo me xweş e. Eskerê me û polîsê me hatine vir. Mielimê me, polîsê me, ewqa miletê me hatine vir fotraf kişandin. Her yek bi hewl û xebateke mezin çêkirin. Berî demsala perwerdeyê xilas be jî hemûyan bi hev re pêşane li dar xist. Rêvebirên welêt, malbatên zarokan û geştyar hatin temaşê. Dort yolê sergîlemîşkê ji ber ku turîstê me jî tê ev der navbera zehf kêfxweş bû, kêfa zarokê me jî hat. Bêj mola aylo kêfa me sergiya zarokê me bû eşqa me hat mala we tev de ava. Berhemên zarokên taybet kêfa mêvanan gelekî anî. Her wiha ev çalakî jî seba wan bû handan û teşwîq. Em ê dîsa li Mêrdînê.